Bûm ez li Qezerê bûm ewa min jî 33 doğumluyum. 33. Ê welatê me welatî dar û ber bû. Em digeriya ji xwe re karwana li dera em digeriya. Ziyaret miyaret çê dibû em diçûn ber ziyareta Mîr Babî. Yanî bi wî hawî welatê me yê zor mesele welatkî kevir bû yanî va cot û cotir lê tune bû. Bi sirtê deva em digeriya wêran şeharê me xwe xwedî dikir. Wekî din wele hîn Xwedê zane, Xwedê zane bavê min sê jin anî ez tenê jê çêbûm. Jê çêbûm min başka keskî me tune min nexwend. Ez Xwedê zane min 24 sala yanê min sivanî kir. Başka Wela ewa me baş kedî em digeriya ji xwe re karwanî îş mîş. Dot û dotlix tune bû wele. Ê bawer bike jê û bir de ez ez altmîşê de çû eskeriyê emrê min ez gêrî çûm. Emrê min 27 bû. Xwedê zane Xwedê zane ji ji ewa bisilmaniyê re Min li yanê li eskeriyê jî min rojiya xwe jî digirt, min nimiya xwe jî digirt. Di wê tarîxê vir de Xwedê zane ha. Yanê ya Rebîn derkêk yanê dûr av mav tune bû ez nika bibê wekî din min rojiya xwe jî yanê wexta rojî dihat min rojiya xwe jî min ew nekirî û hela nimê Înşallah bi qeweta Xwedê ez vê minnemya xwe ber nedayî. Abaya bû mesele ji 33 û vir de em ketin va ewa yanî bisilman em berê de em bisilman. Xwedê zanê yanî di camiyê ez neqetiyam Xwedê zane ha. Û wekî din jî bi şevê yanî ez hetanî yanî ez kanibe ez nimiya xwe jî bi şevê bernadim. Emrê min 85 min eskerî min îlka xwe li Manîsê kir. Li Manîsê ez çû ez çû Stenbolê. Stenbolê jî ez çûm Saray. Û Xwedê wî welatê ew ê ez gelek cih digeriyam. Du sala min eskerî kir xwat. Ê wele wekî din misele de welatê me zemanê berê wexta gênca me de wexta şaya bû her zeman dawet bû. Kêf kêfê wê zemanê berê erê niha her tişt xweş ê feqet berê hîna xweş bû. Ha wele. Sivanya berê yanê zor bû. Sivanya berê zor bû. Yanê me mal nedidî. Şev û ro em li çola bû. Gelek carî misele xirbê me xirbe bû, me bar dikir seyar em diçû eyn Qereçdaxê. Em diçû Qereçdaxê îcar dora xirbe me sivanî dikir em neçû dora mala. Yanî ji me re sê rûa carkê nan dihat. Yanî zemanê berê zorlix bû ha. Zorlix bû anwa her tişt elhemdullah bolixî çê bûyê her tişt pir. Min 24 sala yanî arasiz min kir. Wekî din jî du sal salek û ara de misele de birwa bû. Yanî 24 sala arasiz min şivanî kir. Ez 52 re zewicîm. 52 re zewicî min heşekte kulfeta min mir. Ez îcar 56 re zewicîm. 56 re jî kulfeta min hebû. Paşê min got wele ez ê ji xwe re car jî bizewicim. Zewaca min a dawiyê 69 ê de zewicîm a dawiyê. Zarê min. 12 zarwê min mir. Îja lawê min anwa heşt heb hene, qîzê min jî pênc şeş heb dem gele bû, piçûk bû, dibû dimir Xwedê Teala wî jî ka însana wê ji me re xêr yanî binivîs. Ha wele. De wexta Xwedê temam ke em gişê bin. Ê şê kulfeta 12 gelê min mir. Ê Xwedê xwardê 85 sal yanî me li vê dinya gewrîk de me derbas kiriye bawer bik me zorlixî jî dî û me keyf û zewq jî dî. Feqet anuha yanî hîlî em çûnî piyê qebrê. Em li ser piyê qebrê ne hîviya me Xweda yî. Hîviya me Xweda yî. Xweda û rehma xwe. Wele wele xwardek wext anuha misele ez ji xwe re îkî bîn yekê de çû mala Xwedê. Me ferza Xwedê ji ser xwe eda kir ek Xwedê qebûl bike. Yanî anuha jî yanî vak zewqa anuha ev gêncê anuha û ê berê ez divê ya Rebîn Berê misele çerre bû gênclixî û îro çerre bû. Berê yanê yanê berê îsên ferî dikir, ji bavê xwe ferî dikir, ji diya xwe ferî dikir. Îro dizewicî nizanik bav heyî, dê heyî, kulfetê xwe digirû diherê. Yanê berê qedr û qîmet pir bû, nuha qedr û qîmet jî nemane. Kes yanê kesî re yanê rokê kar û îş nake berê me ji hevdu re kar û îş dikir qedr û qîmetê berê pir bû xwardê. Parî jî me dikir xwardê xanî di hilşiya tengê de berfê de. Mesele berfê de xaniyê me gelek carî di hilşiya berf di bira de bû. Wellehî Xwedê zane. Xwedê zanî gelek carî misele zemanê me yê berê heywanet bû, başke tiştek deve bû, başke tiştek tune û îcar me çixira berfê me dikuta me heywana hûr me dibir jê re yanê dar birêş birêş me dibirî. Paşê ew çixira berfê wexta berf diheliya me mêze dikir. Yanî guhîzê qeymî hequs çixira me ser berfê re diçû. Wer berf pir diket ser re diçû ha. Yanî me pir zor lixdilî pir. Erê henê erê henin wê bê na ne werê. Yanî çimku berê anha rehmeta Rebê İzzetê xeznawî tijeyî. Kanî ew rehma berê, kanî ew berfê berê. Yanî kanî ew tişta îro tune yî, kêm in. Erê wele xezna wî tije yî, ey ka îdara Xwedê bi wî ha wî pê heyî. Ey vaya baxliyê rehma ez divê însan zî rehma wan ji hev re tune yî. E kanî yanê bi çawî yanê heger dinya vay bû, heger hezar hezar sal çiqey çê bûyî, Xwedê zanî dinya dewra dinyê digere. Wexta zemankê misele berf pir dibariya, me jî way ewa xwe de me dî pir bariya. Way dewr digere, way îro berf baran kêm e, dîsa em wan dinyê me way mesele esrek hemen esrek me dikê temam be. Bi wî havî ew jî ew jî îdara xwe de. Ey wele xwardê xwardê wele em gênc bû Xwedê zane gênciya xwe de tevî nefs nefs hebû em gênc bû hezkirina bedena xwe Xwedê zane ez divê kay ez divê kay ji sedî yanî çar heva qeynî me Ji bedena xwe hez nedikir. Min bedena xwe hez dikir. Misele kîja çeka rind min ji xwe re dikirî. Îsan jî hebû wa gakî bû tew nizanîbû yanê beden qilêrî filan bêva ê min ji xwe hez dikir. Û îsan tevî berê dilbijok jî hebû ê malûm e. Yanî wexta mere gênc bê nefs heyî. Ey wele xwarzê bi wî havî bû. Yanî me her tişt yanî me diyê. He. Tedî min ji te re nego min ji xwe hez dikir. Min bilûr pif dikir mesela şayet çêdibû em diçû ber ziyareta Mîrvalîn Xwedê zanik govend çêdibû. Ey dawet çêdibû govend çêdibû min bilûr yanî min ji xwe hez dikir. Ha wele. Mîrvalîn mesela em îro van li bira Quvikê ne. Em ê rêkev em ê ji Quvikê em ê here em ferz bike em ê here Xirabê, em ê her Delavgurê, em ê her Bîra Mihemed Axa, em ê her Çayîrê, ji Çayîrê em ê her Mîrvanî. Mesela heq û cî an ma orta me û wira heq û yanî gund jî heq û arê de ne. Mîrvanîn zemanê berê dibê yekî yanê yekî ew jî yanê ew ê Xwedê bû wira zemanê berê wefat bûye û dora wî koz e yanê ziyaret e ha ziyaret e ziyaret e. Yanî her sal her sal her sal zemanê berê her sal eşîr du eşîr sê eşîr yanî havînî dihat ber wî mîrvalînî bi bi nizan çi kes îsan berde her tişt çêdibû tu çi bibê berde çêdibû lêxistin çêdibû revandin çêdibû her tişt çêdibû. Îro jî wela Ê berê yanê anuha jî ê dûra wan wexta wî lê havînî dîsa der ber. Feqet em jê fire ketine em narin. Ê berê yanê Mîr Badîn û Bedro. Bedro pîrek bû ey hetanî keçikê ew jî ziyaretê. Mîr Badîn zilam bû. Yanê zemanê ê berê wexta wexta berê ê kevdê ew dikir wer dibê. Yanê te te li ser tiştek ew bikira ew mîr vadîn yanê belli bû ji me re re yekê carkê pîrekekê wexta wer misala na çêkir De berza kara em ser cê dikê, girarê bilincê çê dikê, pîrekekê ka wexta rûn qizilandibû û dikira berra beroşê de çima rûn ser xwe de nehilşand. Estağfirullah ya Rebî tu tiştek pê ve ku ne em bi ne filan bi ne mîr vadî. Wê pîrekê belî me xwe negihandê ha xwedanê me yî. Ew pîrek negiya yanî Xwedê Teala terefê xwe de lê xist. Wer digot yanî se hetanî cîk ew bû jî te wexta îsan diçû dihat kî bere derbas dibû kebir dabê li ser, hez dabê li ser yanî wer kifir bû Xwedê Teala cê re nehişt. Yanî Mîr Valî pir mişûr e. Wela farzê çerka em hatin vira em yetmîş tarîxiyê de em ji welatê xwe hatin vira Quvikê. Welatê me Delabgur bû. Ê çerka em hatin zaten emrê me di welêt de 37 bû. Em di yetmîşê de em hat vira vay li vira jî 46 e. Emrê min çê bûyê 85. Ê wele kerkem hat bira Xwedê me û dora xwe me li hev nedikir, me pev diçînî, hetanî ber hev me bar dikir, dîsa em vedigeriya. Axir êk me wan pev ne yanê pev diçînî, wexta va gunda me kirî, Ber hînga dêrîkiya di va gunda de bû, yek jî va ji ser me re cê re dibe kovika şeir. Hinek jî wiya de bû. Wan û wan pev çinî vana ji ê kovikê sê zilam jê kuşt. Jê kuşt û va dêrîkiyana êkbira de reviyan. Çû Dêrikê çû welatê xwe. Vana got wele gund ji me re ma. Got kî bikirê em ê bid wan. Ê me jî we em li welatê xwe û welatekî îşq bû yanê cot û cotirlix lê tune bû, me got em ê bikirê. Em rabû em hat merwê wan hebû di hêla wêran şarê de bû, merwê vanik bira de ha. Merwê wan saz got bira nekirê, got xwîn xwîna me yê, got em ê bikirê. Tu zane. Îcar Xwedê zane arê de 15 20 ro çê bû, me got ka we çer kir, xwediyê gund got heyra merwê me derewa dike got nakirê, got hûn werin got em ê bidin we. Em rabû em hatin berê jî me isûla gunda û cihê cotlix me tew nizanîbû çawa yê. Got gund çel pere yê. Got çel pere yî me rabû me hesab kir pere gelo bi çi yê hesab kir got gundê min bi biya yê. Biya got mesele ji min re birincî ji min re got ji xwe re du pere bikir. Heywanê min elhemdulillah hebû. Min got wele ez du pere nakirê. Got çima? Ey min got kalê me bavê me neçû cihê cotlix. Em ê her em û xelk li hev nake, em ê vegerê ez zêdey perakê nakirê. Perak pir yanê zor na yanê mesrefa min nare ez ê perakê bikirim. Bezin kir êk feqîr bû, na me de hebû feqîr bû feqet xwediyê milk bû. Hebû milkê xwe firot, devê xwe firot, pere û nîv dikirî. Ji min re digot biner, vana milkê xwe difiroşî, milkê av yanê birinc. Devê xwe difiroşî yanê yê pere û nîv dikirî. Ê heywankê te heyî çima tu tu du pere nakirî? Welleh nakirim. Kir nekir min got ez zêde nakirim. Bi wî hawî Pere li erdê me ser me re gundek hebû em û ew jî merwê me bû. Me bang kir me got wele qeweta me tune yî pere li erdê dimînin wexta hûn werê em qayil hûn jî werin. Got em ê werin em merwê hebû. Wele ew jî hat pere li erdê nema em hatin em ketinê û vana Ge kûçikê me dikuşt. Ge meşê me li ser mesela cê kir ew digerand. Dihat meşê me li ser ew ê diqelaşt. Welhasilî me li hev nedikir. Me got keko madem kî wanî ye a gund em ê gundê we dîsa were Ya nana jî ew gundê ku niha tê de hûn ê bin me. Me wan axir cwamêrê wek te cwamêr hat ketin ara me rabû got babo got em ê bin we. Wan jî ew gundî firot me ew jî kirî wele na me rabû çû elhemdullah. Ê cê vir de wele hîn em xwe bi xwe nabêna me xweş bû. Şêxlera hene ser me re ne. Li Qoriyê ne, mezreba wan pir bû. Rabû rokê yekê ji min re got, Tu usûla mezrebê zanî? Ey apekî min çer bîraya min dihat li welatê me cenan bû, gelek carî misale li ber destê wî de dixebitî min got ez zanim. Ez rabû ez bû cenanê wan 23 sala arasiz min cenaniya wan şêxana kir. 23 sala. Ê wele xwarzê jî vir de yanê de em ji xwe re înşallah înşallah em ji xwe re yanê dil û dinya da xwe em divê ma hey em ê bimirê. Wele sibê heta êvarî elhamdulillah camiya me ya berê li Qarşî bû, baya vay bû du sal keltî dewrê em ji xwe re camê yanê ayrılmîş nabe. Seba wê dinyê. Ma em îro hene sibe em ê here. Em muhtacî rehma Xweda yî. Xweda û rehma xwe. Ê wele wekî din bawer bik min çi kirî misele tiştek min nekirî. Birakî me hebû. Yanî ji bavê min bû ne ji diya min bû. Rabû misale xalanê wî çiyayê Metîna bû. Rabû diçû dihat. Kuro law xalanê te xwediyê ê dijmina yî. Mer wele xelkê te bikuje. Wele wê te bikuje. Min kir nekir yanê wek min nekir çû wele xelkê al wira nav xwe de ekser kir kuşt. Bû bû yanê ew ket rûyê min. Ê ez ê çer bikim. Vana misele cê ê kuştin na me de tek tûk tim deha ji xwe re qaçax maçax digeran. Rokê pismamkî min got xwezî avî xalî bû. Yekê ji min re got bira ji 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 va xelawaran e. Got madem kî tu hequs ew dikî got ev êk birê te kuşt mervê wan e nek tu yê bibê. Qatilê. Got, Yanî ewa min ji te re heyî ku ez ê ji te re bibê tê li ku re diher got here heyfa birê xwe wê rake. Min rabû me ew kir çima hinka ji pismamê min re negot. Ev pismamê min jî lawê apê min birê Şêxo bû. Got ez wî hezê ez dikim eger tu here yanê tu ew bikî. Got ez ê nûza çer bike got birê te bira neçûa xwe nekira qurbana xelkê. Got em hatinî seba pariyak na pî her xelkî îcar bikuje ciyên me biherim nûza çi çi ber min de bela kir welhasilî wek dûr bixwe Xwedê wekîl be. Ê bawer bike xwarzê yanê emrê xwe de me ev diyê. Me yanê zorlix zî diyê me başî zî diyê. Wekî din tiştek tune wê welatê me yê zor. Ez zanim me pir zorlix dilî. Bi şevê em pê deva digeriya karwanî. Ser wêran şarê re em diçû, bin wêran şarê re em diçû. Piştî Qerecdax hêla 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 ew ê em diçû pir em digeriya yanê me zorlix didî. Le bira weleh pir zorlixa a nuha tune yî. Yanê tu zorlix tune yî. Însanê nuha misele ji xwe re wele Xwedê zane Xwedê zane wexta em hat ketin vê quvikê em 14 mal bû a nuha bûnê 107 mal. Min orta 46 sala de Bine 14 mal bû 107 mal. Bê bazare de ha. Ê bi wî hawî wele giş yanê feqîr bû feqet razikê rizq Xwedayê. Xwedê Teala divê bixebitê her wekî kûnê nemire rizqê we ailê min e. Îcar rizq çê bû di her ji xwe re welatê Anadolê derin dixebitin. Her sal her sal yanê henin qapiyê xwe kilît dikin û diherin sê meha çar meha dimîne bolik bolik pera tîne pê dewara jî dikire pê miya jî dikire her tiştî îro wele giş destê wa yanê firene Xwedê zane 50 bir heywana hûr ji vî ji vî quvikî derdikeve. Wele 500 dewar jî heye. Berê feqîr bû çima yanê ji xwe re dixebitî û henî jî yanê mesrefa wan tuneyî henî jî ê kulfetê wan zêde be yanê mesrefa wan pir dere. Ema şexsê min em 16 kulfetê ê sê kulfet û du kulfet be yanê mesref li kîrê derê êk 15 û 16 be mesref kîrê derê. Ev Berê berê em sê rew sê şev û sê rwa de bi nigê deva em diçû û dihat sê rwa. Em ne ji bira ha li welatê xwe. Bira ne çerk em hati bira em yanê bi makînayî. Berê bi niga bû. Berê bi niga bû. Walla hîn sê gunda sê gund em dibû yek Her carê belkî yek car hebû kel deve tamam dibû. Te pîrekê xemilandî, te mêze dikir gelek carî jî em diha li me dibû şilî çem gelek çem ber me de bû em li çolê dima. Yanê pir me zorli li wî zorî dey pir. Ha welle. Le feqet bira ew zorlixa tune bû. Welle Xwedê zanê her mehekê zêde me rûn dibir. Veha yed me rûn mûn dibir. Wexta hirî mirî çê dibû hirî dibir. Lazimî wexta başka lazimî çê dibû diçû. We dibir difirot wan. Erê me dibir me difirot. Me benîşt dibir. Benîşta Gwînî Qeredaxê Gwînî hebû. Milet feqîr bû diçû ji xwe re havînî benîşt misele Li xwe re berev dikir, îcar me dibir wira benîşt pere dikir. Her kesî ji xwe re benîştê xwe dibir, difirot, fila dikirî. Duayê qencê Xwedê, duayê Resûlê Ekrem. Xwedê Teala dewamî dewamî sitara xwe ser we û çol û çocixê we re bigire. Xwedê Teala kesî nexin ber desta. Ya Rebbê Îzzetê, Xefûr û Rehîm Xweda yî. Mere xwe li benê Xwedê bigirê bes e. Benê Xwedê bira bernevê bes e. Xweda heyî xem tune yî. Xwedê Teala em çengek ax çêkirine ê wê me bibe pir here hindik here. Em motacî rehma wî wê me dîsa bike ax. Xwedê Teala Xwedê Teala me Muwafiq bike Xwedê me Quran û îmanê nekir. Vê dinyê Quran, wê dinyê îman. Ey wele hîvya me Xweda yî. Xwazê wekî din Estağfirullah bê Xwedê. Xweda û Resûlê Xweda. Resûlê wî. Resûlê wî. Mihemedê Şêrîn wekîlê Xweda yî, wekîlê ummetê yî. Hîvî Xwedê. Ê wele keko ev e. Sibê heta êvarê em ji xwe re destê xwe ber Xwedayê xwe de vedigirin. Ew rehma wî. Rehma wî pir e. Xezaba wî jî pir e. Mere wek wî bikî ew tiştê ji me xwestiye. Mere wek wî bikî înşela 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 wên me bibihire. Ê de wexta wele em wek wî nekê dîsa Xefûr û Rehîm ew e.